Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, şopînerên Radya Bûyer FM, ev dem û hemû demê we kêf û xweşî bin. Carek din bora me Qadir Egîd di xelekek nû de ji xelekên bernameya Wêjename vê carê ji bajarê Hisiçe. Jixwe bernameya Wêjename bernameyeke heftane ye derbarê wêje, berhem, nivîs, roman, çîroka de têkildar e. Her xelekê em mêvanekî, helbestvan, nivîskar li stûdyo amade dikin lê vê carê em li cem mêvan amade bûne, em li bajarê Hisiça ne. Mêvanê xeleka me vê carê nivîskar, Helbestvan Hec Ferîdê Cizîrî ye. Bi navê we û bi navê xwe û bi navê Radya Bûyer FM em ji we re dibêjin tu bi xêr hatî mamoste ser sera û ser çava. Ser çava hûn bi xêr hatinin. Spas. Nûnerê Radya Bûyer hûn hatin mala xwe. Spas dikim mamoste. Birêz Ferîd Cizîrî wek destpêka vê hevpeyvîna hanê em dixwazin pirsekê bikin kesên nivîskar Bo kesê temeşevan te nas bikin, kesê guhdar te nas bikin, te kengî dest bi helbestê kir yan jî dayikbûna te kengî bû, zaroktiya te çawa bû, te li ku qedan, te çi xwendiye û tu kengî derbasî warê wêje û helbestê bûye? Belê. Li gorî tomarkirina bavê me bi rehmet bin miriyê me. Te jî. Sal 1351 koçî. Koçî. Gotiye çarê Êlûlê. Zayîn. Zayînan. Demek di 1932. 32 de. Çarê Eylûlê de ye. Çar. Demek heta niha emrê min dibe 86. Temen dirêj bî. Belê, sax bî. Ez piçûkaniya xwe hîna zaro bûm ez bi nexweşiyê ketim, nexweşî wê çaxê digot jiyana zirav. Lê belê piştî em çûn nexweşxaneyê li Libnanê derket ku av di nav parsiyê min diçêdibû. Meseleyê mikrobê silê tune yani êro hema dû dirêj kir ez gelekî aciz kirim. Pênc sal efwan pênc meh û 12 yan 13 roja ez nexweşxaneyê mam. Paşê ez hatim dê bavê min her du jî çûn dilovaniya Xwedê. Ez li Libnanê bûm diya min çûbû piştî ez hatim jî hema Dirêj nekir bavê min jî ne mezin bû bi temenê xwe û jî çû. Eman sêwî. Belê. Belê. Ê bavê min dersê feqiya dida, hicrawiya bû li gund. Navî çi bû? Navî Mele Brahîmê Golî digot. Mele Brahîmê Golî. Belê. Belê. Ew bi xwe. Li gundê Geêd bû guman dikim. Belê belê li Geêd. Ji ber çima bi golî pê hat girêdan ew bi rehmet bi tîrêj li cem wî xwendibû. Seydayê Tîrêj. Seydayê Tîrêj. Helbestvan. Belê helbestvan. Di pêşiya dîwana xwe de behsa wê kiribû gotibû min cem Mela Brahîmê Golî xwendiye. Hema ew golî ma bi. Ma pê ve. Belê. Rastî jî yanî golî eslê xwe û merî ne. Xwendin te çi xwendiye? Belê. Di zaroktiya xwe. Vê carê ew bavê me pir ji bo xwendinê bi min re tahl dibû, ez aciz dikirim pir cara yanî li min jî dixist ji bo ku guh neda xwendinê. Bo xwendinê. Ê piştî ez nexweş ketim dilê bi min dişewitî. Ê wê çaxê kesî zarokê xwe nedişandin derve. Her heyvê şeş zêr didan nexweşxanê her heyvê. Ê piştî ez hatim min yanî mehne ji mir ketêm ji ber nexweşiyê û berê jî min guh nedida xwendinê ez hema bêj ez bê xwendin mam. Ê wextê bavê min çû rehma Xwedê gundiya got wela em ê melakî bînin got kêrî dersî fiqa bê. Yanî ji bo hicra Seyda bala nemîne. Mela Kanên rastî yanî rehma Xwedê lê be Mela Ebdilelîm di gotinê muhacir bû. Ez ne şaş bim ji welatê. Belkî Bedlîsê wan bi. Bavê wî meletî li Kurdo kiribû nav Gavara. Melakî baş bû, dersê fiqhiya dida û pir jî ji min hez dikir. Dixwest ez bixwînim lê belê yanî ew yanî ev bêjin şewqa min ji xwendinê re qeyîm û bêtir jî ez nexweşiyê girêdayî mabûm. Lê belê ez dihatim nav feqiyatim, hicre li gund bû. Êvarê diîna ez heta derengî şevê nav wan dimam feqiyat didîm. Kêf dikirin, stran digotin, qesîde digotin, bêlûte. Ji xwe ve çavê wî helbestê Cizîrî û Xanê Bilkî digotin. Belê. Govendê di wan hebûn bêlûte di rêz bûn. Ji hev dûr diketin û nêzîkî hev dibûn. Dîrokê wê jî. Derketin ber hevdu. Belê. Û hûrizî hebû. Hûrizî destê hevdu digirtin xelek çêdikirin. Ha sivik hebû ha giran hebû. Ha giran anaka bi navê Şêxanî jî tê naskirin. Belê. Yanî Seyda dixwest ez bixwînim lê belê rixba min pir tune bû. Min pir car cara digot ez ê ez ê şi'rê cahilî bixwînim Seyda ê Emrul Qeys. Erebî. Digot kêfa te ye. Û min gelek jê ji ber jî kiribû rast. Te bi te ve çayê jê hez dikir ji ê erebî ê cahilî ê mueleqata. Belê rast e. Car cara min got ez ê hedîsê bixwînim, hedîsa Buxarî. Min ê çend pel bixwenda min dev jê berda, ca aciz bû. Talibkî gelkî jêhatî hebû li cem Seyda dixwend cê digot Mela Hemdîn vê telê çû Başûr di parastin de bû. Wexta li cem me li vê derê hayê wî ji welatperweriyê zêde nebû, wê piştî çû wir. Têkilî bi rehmetiyê Mela Mistefa re pê bû, di parastin de bû. Ne zêde siyasî bû lê merdikî mêr bû. Ew jî muhacir bû. Belê. Belê. Me li cem wî dora sê cuzû Quran ji ber kirin û bi destî tî min dixwend. Quran. Destî tî? Belê. Ew çawa? Yanî şirove kir ji min re Kemalê. Û min ji ber kiribû. Yanî heta qismek ji sûretê Alî Îmran min ji ber bû. Min dûr ji dev jê berda, jê aciz bû. Ew jî hişt. Carekê min got ez ê Elfiya Ibn Malik bixwînim. Şi'r bû. Erê. Ê Seyda ji min re got, got fiqê got heft heyşt sala deh sala dixwînin nuh elfiyên didin wana Siûdî. Got ez ê bixwînim ku ê de baş e. Min çend pel bixwenda jê aciz bûm. Ji ber kirin jê re divê bû dev jê berda. Lê bi vî awî yanî hewesa min li hevalê Hicrê gelkî hebû û dengê min jî bi kêr xwendina helbestê dihat. Di wê were înê digot Ebd Ferîd wê ji min re şi'rê Cigerxwîn bixwîne. Di wê demê de jî dîwana Cigerxwînê yekemîn hatibû çapkirin. Nav desta de bû. Û min giş jî wergerandibû bi tîpê erebî ji bo ku ez xweş bixwînim. Temamê dîwana wî. Tîpê erebî te dinivîsand ne latînî? Tîpê latînî dîwan cem me hebû lê min wergerandibû tîpê erebî ji bo ez xweş bixwînim. Wek nuha. Belê. Yanî hema xwendina min bê ji kêfê bû, min tu xwendin jî nekir û neçûm tu medresê derve jî, ne hema ne ê dewletê û ne ê hicra. Belê. Ê piştî gihîja em hatin Hesekê 59 de em hatin vê bajarê. 59 de. Belê. Ev ticaretê hatin girêdan şirîkên me hebûn ji Tidmir. Ereb bûn bes însanên gelkî rakiz û kêrhatî bûn û neansûrî bûn. Ê Kurd li wê de tune bûn ji wan aciz bibin. Yanî heta niha jî hîn têkiliya me wan re heye ji alî çandinî û bazirganî. Heta demê niha jî. Min îca nuh car cara min meselen li helbestê dipirsî. Ev berî gezbendê de di 58 de, 57, 58 de min dest bi nivîsandina helbestê kir. Te yekem helbest nivîsand wê çaye ji xwe? Ya wê ji xwe rabû? E. Berê rast e. Bê dengê yarê ji xew re bû. Belê, dengê yarê ji xew re bû. Belê. Rast. Ew helbesta min ê herî pêşîn e. Belkî tûmar bûye li cem te ew herî. Belê. Bes min dixwest çend malikan tu ji wê jî bêjî wilo destpêka wilo em têkevin. Belê. Yani em dikarim ji te re bixwînim wêna. Ew yekem helbesta nivîsandibû 57 yan 80? 80. Belê rast e. Heftê heyva hefta. Wela wê tişkî wilo be. 58 heftê meha hefta. Pêjna te me kir nişka ve rabûm ji livînê. Ma xewne gelo yan bi xwe ye şahê evînê. Ew dengê bi nazî ku me his kir ji dilê van. Mizgîna Memo bû ku bi bang hate ji Zînê. Belê. Şirovek li vê de heye ne? Ê divê yanî wexta ku dengê te hat min û ez ji xew pêş xew rabûm bû wekû mizgîniya ku Zînê xwest bide Memo ku mîr Efû dayê. Efû dayê em ê hevdû bikin. Wê çaxê jî ew dubara biko Erê, rast. deng biçê Rast. û wê mêrik bimire wexta dengê Zînê Erê. bike. Îca divê yanî ez sûdê ji wê halê digirim. Ez dibêjim dengê ku me hez kir wek mizgîniya ku ji Zînê da me bû yanî ez pê êşiyam, ez pê têk çûm. Derdê me giran e keseran kûr dikişînin. Are me di dil de wekî Ferhad û Şêrînê. Perwane li dor xar û kulîlkan diçin û tên. Cobar dimeşin mêzeke dehlê li xuşînê. Bilbil ku mijûl in bi gulan şadî û dilgeş. Newroz e gelo cejn e di nav baxê risînê. Ev çav û birû, zilf û gulî, gerden û temtêl bûn pûtê evîndaran seranser li zemînê sêbişka şêbiskan vejendim biskêtşê. Yanî kej. Şêbiskan vejendim erê bûm tore perîşan der awir û tîrên ku ji çavan direşînê. Bê darî çekim xurde li vê navê vewestim. Cergê me disojit bi hezar pêt û rivînê. Bêçare ye dilgirtiyê bejna te çelengê xemxwar e binalîne şev û roj dike şînê qey xew me gihaştin ji berê para me pûç e dîlber ne tê rayê ne bi lavan ne bi vînê. Çend sal e li min ho veneda ka were canê. Dilnermî rewa ye, tu ye dermanê birînê, pêwanê stêra me şevê reş diçirînim. Beyhûde şipanim ne peyê şîv û şevînê. Belê sibet ke bisekinî mamoste ji bo em demê ji gelekî dema me kin ne xweş bû me lê guhdarî kir ev yekem helbest te xwendibû te nivîsandibûn 57 de. Îca ez taliya talî Bi vê bersiv dibim. Dibe Sîpan û Sefîn, Dêrsim û Sasûn û Ararat tevbûna Etûn himberî dijmin pijiqînê halane peya pey. Me qetand kostek û zincîr, gorî te di bin da tu bijî şahê evînê. Her bijî. Sax. 57. Yanî pêşiya wêna evînî ye. Lê ew evînî hezkirina welat e. Belê. Sembolî. Belê. 57. Yanî pêşiya wêna evînî ye, lê ew evînî hezkirina welat e. A welat e. Sembolî ye. Belê. Belê. Em berdewam bikin destpêka nivîsa te ji helbestê re û derbasbûna warê wêjeyî û te çawa berdewam kir? Li wê de min hin helbest bêtir min helbestên Melê Cizîrî dixwendin. Te dixwendin? E berê me yanê digotin. Digotin ji fiqiya re, ji hevala re gelkî kêfxweş dibûm pê, pê şa dibûm. Xuya ye ez kêr xwendina helbestê Cizêrî dihatim. Yanî ez bi dilê xwe pê dihatim bûm girêdan. Belê rast e. Bandorek temam li min kiribû. Tu vê yekê dibêjî, tu min kurtê vê yekê. Belê rast e. Û ez xwe suxtakî piçûk ji Cizêrî eger min qebûl bike xwe hildidim. Me car cara jî me Memozîn dixwend. Ehmedê Xanê. Ji vî ruhî exlebê fiqêd me jî ruhê welatperwerî wan re hebû. Ma yek ji wana hevalên min ê me gelekî ji hev du hez dikir bavê Cemal Şêx Baqî. Mihemed Baqî Şêx. Me pir zêde zêde ji hev du hez dikir. Ew ji ber dixwend. Belê li wê de li cem Seydayê me dibû layê metka wî. Diya Seydayê me xwişka Şêx Mehmûdê Tilîlûnê bû. Ê ji bo em ew xismê hevdu bûn ji alî pîrekar û melakê me got jî yanî gelkî kêr hatî bû. Û melakî vekirî bû ne wilo hişk bû ne pir girêdayê şêxa bû tev ku xalî wî Şêx Mehmûd û xelîfê Hezret bû. Ne hewqasî muteasib bû. Sofîtî, sofîtiya vî zemanê ji xwe qebûl nedikir. Te dê ev yanî ev cahil û nexwende û ku hinek ji wan dibe şêxê me ji pêxembera meztir û got gelek tiştê beradayî digotin gelkî zêvir dibû û teng dibû ji van tişta digot derveyî bisilmaniyê nebin. Îca ji helbestê ku min nivîsandin di wê demê de ev bû yanî bi dengê yarê ji xwe re bû. Tu çawa çend salî bû? Ê wela yanî wextê ku emrê min 32 bin ez 59 hatim vir. Yanî 25 sal bû. Yanî wilo. Îca li vê de min car cara di nav valayê de xwe re min helbest dinivîsand. Min careke yek ji Seyda Cegerxwîn re rê kir. Bersiv neda min. Ji bo lê binêr yani ji bo. Berê min got yani ew bavê min hevalê hevî xwendinê bûn bi hev re li cem Seyda Emer Fethullah xwendibûn û cem wê jî îcaze stendibûn û Mele Şêx Musê Qirqatî ev hersî. Di şêst û şeşa de Ew bi birrek hevalê xwe yê rêveberê Partiya Pêşverû derbas bûn. Derbasî ku bûn? Derbasî di sûkê re derbas dibûn li Hesekê. Xwe min pirsek kûra ji te kiribe dema ku wî û bavê te hev dîtin û bi rojî bû û bavê te lê vegeran ku ne wexta Fîşekayê wexta şeşekayê ewî got. Ev çîrokayê çi bû ve? Dibin neh deh sal ne zêdetir. Ez çima bavê xwe re çûm ez nizanim. Ji ber ku hevalê hevdu bûn. Wilo li hev rast hatin bû ji hina bihîstibû berçîka dîwarê Camiyê. Camiyê rûniştî bûn me dî Cigirxwîn hat. Belê. Min nas nedikir Cigirxwîn ez zaro bûm. Ek ho Mela Brahîmê Golî ho çûn hevdu himêz kirin. Îca Jergo got Mela Brahîm tu hîn hilo hişk î? Got ji çi haw î Cigerxwîn? Ê got erê te dî yanî me pir cara me hevdûr Niqaş kiriye û hevalê hevdû ne. Ê got ji bo dawa min got ji bo dawa te na ne hişk im. Lê ji bo ku tu yanî şerê ol û Xwedê dike ji wê ez hişk im rast e. Ê got wela Mela Brahîm ez ji Xwedê xeyîdî me. Cegerxwîn got. Cegerxwîn got. Belê. Gotina wî tê bîra min. Ê bavê min tê bîra min wilo vebişêrî yanî em bêjin vebişêrandin nenê bi kurdî tebessem e. Erê. Bişirî. Bişirî. Vebişirî. Ê got got lata bilind ji ji bayê kur dibê ez ji te xeyîdî me. Yanî tehta bilind. Belê belê. Ji bayê kur dibê wela ji te xeyîdî me. Yanî bê mane ye. Tu ji xwe de xeyîdî yanî çi? Welhasil pir dirêj kirin nizanim pir hindik yanî deh deqa 15 deqa ev mewdû rabû Cegerxwîn şekirek dayê. Got min qirka te tehl kir em ê qut bikin vê. Bi şekirê hebû. Belê. Bavê min jî xist bêrîka xwe. Got Mela Birahîm min da te tu bixwe ma te xist bêrîkê. Got dûr. Got na tu çima naxwe? Dadû. He dadû. Ê got te wilo got yanî ez dê vê wela ez bi rojî min got ew berî sê çar roja we mehekê girt. Ê ev çi yê zanîbû ci xirab. Erê. Sofî bû me berê. Çawa? Mele bû. Erê. Mele bû ji meletiya xwe jî fêm dikir. Ne yanî melakî wilo rewşek bû. Ê got got Cegerxwîn got ev rojiya şeşeka ye. Bavê te jî got. Ewî got. E bavê min got. Erê. Îcî ewî got got Mele Birahîm Got ne wextê roja şeşekayê ana wextê rext û fîşekayê. Ne wextê roja şeşekayê wextê rext û fîşekayê. Ev Cegerxwîn ve çav. Ev cara ewilî ku min dî. Belê belê. Belê me behsa Cegerxwîn kir em li vir behsa Cegerxwîn bikin hindekî bi îtîbar wê çaxê wilo hebek têkilî jî hebûn. Helbestên Cegerxwîn heşt dîwan derxistin çapkirin bilî ferheng û tiştên dîrokî. Tu helbestî çawa dixwîne, tu çawa dibîne? Te xwendin gelekî te helbestî xwendin, te ji ber jî kirine, tu çawa li helbestî dinere? Dîwana wî nî pêşîn min ji ber bû giş. A şoreşa azadiyê? E. Na navkî dinê. Na. Şora azadî na di wê re bi xwe de zan. Te ji ber kiribû ye? Hingî me dixwend. Wê li dû wê? Wê li dû wê? Li dû wê jî min Dewra Azadî a Siya min pir eciband ew. Tevî fikrî jî ez pê re bûm. Ez nebûm şohî jî ha. Tevî ew hat şohîtiyê dinivîsand ji girxîn Talat şohî bû. Lê belê bi serketî gelek ew dîwana kî me ez. Kî me ez. Belê. Min carek din jî dît Cegirxwîn Sala ku xwe re şihandibûn şiya û re şihandibûn sal ez ne şaşim 54 bû û Birahîm Bekirî jî ji Kurdê Şamê bû ew jî şuhî bû her du ser Cezîrê re şihandibûn. Ne ev bûn. Belê. Ez pêr hatim heta Çaxir bê got min nas bikir bi rê dij min pirs kir. Min got seyda tu dirê Çaxir tirim bê li wê çaxê tune bi guarê dirim lê berê ez diçim Dugurê berî pêş. Dugurê gundê Êzidiyayê Sindoqek li wir hebû antîxabê. Him got guharê kes mirtine. Bi rê dij min pirs kir. Got tu ji çaxir e? Min got na wela ji gundekî pîvî. Min navê gundê te wek ana carna az didim dû tişta. Min got girêt. Got wela dostekê min, hevalekê min ê xwendinê li wê de hebû. Melakekê hatîbû. Mela Brahîmê Golî. Rehma Xwedê ez bêm çûyî rehma warê rastê. Got wî nas dikim got wela ez lawê wî me. Fitilî dismalek spî wilo distê wî de bû. Ev merkezê te spî tune. Erê. Ew ew distê xwe berdabû ji viyalê viyalê. Li min fitilî got tu kurê Mela Brahîm e min got er. Got şerê min dixwîne te dîwana min dîtî min got er. Min got erê ez dixwînim. Ê got de ka helbestekê ji min re bixwîn. Min helbesta segê har jêr xwend. Wek ana tê bîra min, min pir caran jî gotî. Ew segê ku min bi nanê xwe xwedî kir har e ew. Terbiya van reng segan a zanibe dijwar e ew. Destê karker wa li ser çerxa direksonan çirî dewlemend her şev digel saz û keçan meyxwar e ew. Çi got wê çaxê ji te re? Heta talî niha min vîr kiriye. Te jê re got heya dawî. A heta talî. Helwesta wî çi bû? Gote gelekî xweş xwend. Ji min gote gelekî xweş xwend birazî saet xweş. Û cara sisiya ev sal 66 hat dikanê cem me. Ew di xort du zilam pê re bûn. Hatibûn serdanekê serdana miriyekî ez zin dikim. Ew Hemîdê Derwîş û cemaete pê re bûn. Hemîd wan li me nesekinî. Nav me silav tune bû. Belê. Lê belê ew Fitilî ji virê ew di do hatin hundirê dikanê çend bû. Pey pirsî bû ya jêr gotin ev dikana wî ye. Go go Mele Brahîmê Golî ez û wî em gelekî hezkirî hev bûn. Go ez lêborîna xwe dixwazim birazî te carkê helbestek ji min şand û min bersiv neda. Eger. Tu li ser wê mehwerê bimînî ê helbestvanekî pir jêhatî ji te derê. Eger tu ser wê qey ecibandibû çi şi'r bû jî niha nayê bîra min. Ev sê caran min Cegerxwîn dît hîna zêde. Bes yanî tu çawa xwendina wî xwendina te ji nivîsê wî re çawa ne helbestê wî çawa tu dibînî? Helbestê têde Cegerxwîn. Her heşt dîwan. Eynî ew. Wala li gorî min heta Asisya Asisya gelkî pêşketîtir e ji alî fikir. Her pêncê din bêtirê wan tikra tê de yê. Yanî ez wilo dibînim. Lê belê Sêda Cegerxwîn ê ku derheqê wî de nedirust biaxive ji alî helbestê di gelkî şaş e. Yanî ji te re bêjim di zimanê me yê badînî dibêjinê zimanê bakur ê kurdî piştî Ehmedê Xanê û Melê Cezîrî Cegerxwîn e. Piştî Xanê Cezîrî Cegerxwîn. A beden. Lê Cegerxwîn jî ji behra Cezîrî li ser piyê xwe sekinî û hatî xuyakirin û bi nav û deng bûye. Min ne ji wî bihîst, ji têkilê wî gotî eg ez bifirim ezmanê hefta tayekî zirav bijî di nigê min de girêdayî di destê Cezerî de ye. Nikare bifire. Nikare ji qalibî derkeve. Ez firra min jî bi xêra wî ye. Wilo bi vê manê. Ha bi vê watê gotiye. Û jêr hinka gotî sê de te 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 naverokê de helbestê Cezerî dizîne. Ê gola go go bêndera Cezerî wek kewkew bû. Û ê min min nuh ji xwe bênderek çêt kir ê ma ge ez ji wê nebim ez ji ku bibim. Ev her du gotin gotin Cegerxwîn heqê Cezerî te. Em ê ser Cegerxwîn bimînin. Behsa Cegerxwîn dikin dibêjin Cegerxwîn helbestvanê jinê bû. Wek çawa em bêjin Emr Elqeys pesnê jinê dayî di helbesta erebî de. Cegerxwîn gelkî pesnê jinê dayî û ciyê nadê wilo em bêjin vekirî. Wek helbestê ku yahî dibêje ketim mekînê şifêr bûm ew. Şifêra min ew destê min ser wan ranê qelew çiyakek bi dar newal û zinar rêçek xwar û mar daxwaza me ew. Ev tiştê wilo hatine gotin. Ev aya hala bêhtirê helbestvana ye. Hala wan ne a Cegerxwîn tenê ye. Yani bi erebî dibên mecûn na tiştekî wisa tê gotin. Belê ya îbahiyet. Ev ev jiyana Cegerxwîn di jiyana Seydan de heye. Heye tê de. Lê belê ez ne bi wê Cegerxwîn nas dikim. Ew ê got bê şairê wê yê ne rast e. Cegerxwîn şairê welatê, şairê cemalê yê, şairê hezkirina jinê yê bi hemû aliyê xwe. Niha ez jî ji jinê gelekî hez dikim lê bêtirê wê ne ji alî cinsî. Wek bedewbûn. Li cem me her tişt bedewbûn tê de heye. Ji xwe mirov bedew e Lê belê yanî ev dîtina belkî a Sofya bî ege ji wan ne razî me. Divê Xwedê tiştek çê nekirî ille ku bedewbûn tê de. Heta bi kevira. Xwedê bedew ji bedewbûnê hez dike. Di kevira de heye, tûpişka de heye, di mara de heye, di ga de heye. Qet'îyen ebeden ti tişt tune ku bedewbûn tê tune be. Sêdayê Cezerî dibêje. Tedî ew dibe enasir çar in ê ku însan û jiyan ji wan çêbûye, av û ba, agir û hewa. Dibe yek hatî jibîrkirin cemal, hezkirin. Ev kî dibêje? Seyda Cezerî. Cezerî dibêje. Na. Yek hatî jibîrkirin. Belê. A pênca. Belê, gotî enserê pênca heye. Ji kengî de heye ew dibêje wexta gotî Elestu bi Rabbîkum qalû bela. Dibê ji wê çaxê de ev unsur heye lê hatî jibîrkirin. Ez ne pê re me. Tu ne pê re yî? Na, na. Ew dibê ez ne bi jibîrkirinê re me. Ez pê re me. Erê. Me behsa bedewbûnê û xweşikbûnê û cemalê kir. Te ji me re tiştekî li ser bedewbûnê bixwîne. Li ser jinê, li ser hezkirinê li. Yanî me got yanî ez dixwazim helbestekê evîn û welat hinekî bi tê behsa bedewbûnê kiriye. Lêvşêrîna zargezo Wê dil bi talanê revand. Bîr û hiş hingavtina wê mamiza besta giêt. Cerg û mêlak dane janê dil dine bibûrin. Gerden û dêm û kepû şêbisk û wê bejna zirav. Cerg û mêlak dane janê dil dene agir û pêt. Awirên çavan vejendim mame sergerdan û jar. Bask û pertav man şikestî mame şeyda dîl û şêt babelîska agire vê dînbirê xistî me tê. Ma dişên hênik bikin sûlav û sedpêlên ferêt. Bo nivîsîna li ser eniyê ji kê hanê bivêm. Penceşêr e, reşkuj e, wê xwîn ji ser mejiyê me mêt. Min li ber pêla evînê xwe negirt, hêl fekiyam. Lew, bi helbestê weşand min qelsiya xwe bê fehêt. Bo evîndaran wiha fermoye nîşanî mela. Çi gotiye? Yar dema rastî te hat, Jê ve bi ji vê dinya kirêt. Tercuma gotina ku bi erebî gotiye, Meta men telqa men tehwa de'id dinya we ehmilha. Bi kurdî ew mana ji sêda biriye. Bo avîndaran wiha fermoye, Nîşanî mela yar dema rastî te hat, Jê ve bi ji vê dinya kirêt. Hezkirin çendî bijana çêjeke taybet heye. Hezkirina cemalê yarê mehbûbî ê çiqasî bi bijane lê Temek xwe xas heye. Ma ne rêbaza evînê kirime evdalê welêt. Ma eger ne nehca evîndariyê ba min ê ji welatê xwe jî hez nekira. Ew hez kirin. Belê. Mem di zindana neyar forta bi mirinê lê dixwin. Vaye Zîne jî diqêre, dîle, azadî divêt. Dil dehilnayê evîna niştiman, va raperîn, têkoşîn hevre divê pêwîst e zordestî hilêt. Kurdistan mîna bihişt e, niştecê şêran e ew. Pakrewan bo vî welatî xwîn bi merdane verêt. Canfidayê haştiyê. Azadiyê çavnê re ew dem ji zêr re rabe siwaro şîhiya hespê kumêt. Xweş. Ev helbest ji dîwana te a çapkirî ye? Belê, ev di dîwanê de heye. Navê dîwana te çi bû? Helbest û rûpel in ji şoreşa Serhilda helbest û çend rûpelin ji toreya toreya Serhildan min edeb stewrî. Û çend salê çap bûye? Wela di belkî sal 11 bû, 2011 diqî. Helbestê wê nivîsandina wan kîjan demê de hat nivîsandin pirrê wan? Dora sed helbestî ez texmîn dikim. Belê. Hinek jê jî ne mewzûn in, ez navê wan nakim helbest, dîtina min di vî warî de heye. Ne klasîk ne mewzûn, ne kêşe ne. Ne klasîk e, yanî wek ew navê helbesta nûjen jê re dibêjim. Ê ez dibêjim helbesta beredayî tune, helbest gerek mewzûn be. Evaya navê bibe xweşnivîs ez ê kêfxweş bibim. Ji ber ku helbesta Mewzûn gelek jê ne ne bi ser ketiye. Yani ê ku ana dinivîsin gelek ji wana wek zoqa xwe ya dibêjim yani. Pirsa min ew e, helbesta klasîkî a mewzûnî gan ka tê nivîsandin. Belê. Tu çawa dibîne? Helbesta mewzûnê ana demê ana ka de. Demê ana ka êk nivîsîn nifşê ana. Ez çavenêrim ku hinek dewsa cegerxwîn bigirin yan tîrêj. Di wê hêviyê yî. Ew di wê hêviyê de min hîn mixabin heta niha ew hêvî bi cî nebûye. Tev min jî. Ez jî xwe helbestvan xwe têkravî hildidim. Em bêjin mamoste Mehmûd Sebrî Evîndarê Xemgîn rehmetiyê. Ez nava nabêjim ji bo navê yanî. Yanî erê me şopa wan girtî lê me dewsa wan danegirtî. Me şopa wan girtî lê me dewsa wan. Me dewsa wan danegirtî. Danegirtî. Ez bi hêvî. Dewsa wan dagirin. Kesê dan qet nivîsîn. Tu çi wan dibêj? Xwaz çi wan dibêj? Kesê nivîskar ê helbestvanî helbesta klasîkî mewzûn dinivîsî. Mamoste. Çi ji wan gerek e? Mamoste helbestvanî tiştekî xwezayî ye. Xwezayî. Ez dibêjim yanî helbestvanekî belkî şeş heft dîwan nivîsandibin lê ew behre ew qabiliyeta Cezerî qabiliyeta em bêjin cigirxwîn di wan de nîne. Xwe çiqa bêşînin nagihên wê radeyê. Mesele ev e. Yanî dibe ku yek em bêjin zanyarekî zer e gavên mezin tê de avêtibin. Ew şirove kiribin lê nikarin helbestê binivîsînin. Hên eleqayê bi xwendinê re tune. Behreyî. Behreyî belê. Behreyî mewhîbeyê û qabiliyet e. Ez zanin Seydayê Cezerî çi dibêjî vî warî de? Divê her gil û seng dibitin zêrê bi tedbîrê hekîm. Gil ew heriya hişkbûyî. Û seng jî kevir e. Divê yanî tedbîra merivê xebîr bû, zana û alim. Eceb ewaya bi tedbîra wî, bi zanebûna wî kare zêrê ji her kevirî ye, ji her heriyê çêke? Nabe. Na. Lê qabiliyet ku nebit, hikmetê ustadî şikit. Ji bilî qabiliyet û behre û Tiştên dijî tune ne. Ziman. Dayikê jîr û jêhatî xwende be. Belê. Yanî têgihiştê zimanê dayikê be û eger bi zimanê dizanibe hîn jî bêhtir vê pêş dihere. Yanî ziman ziman heye yanî nivîsa helbestê li gor nerîna te. Eger eger behre heye Û xwendin heye. Niha li gor me yanî bera kes dilê xwe negire ez wilo zanim. Eger eger tîrêj wek Cigirxwîn mela ba tevî em ê bên mela Cigirxwîn meletî xwendiye. Yanî ali zanyar baya li gorî me wê gelekî ser Cigirxwîn re ba bi hestê xwe û bi peydakirina wan tiştê ku nivîsandiye bi hestê tenik û şêrîn. Tîrêj bi hestê xwe jigerxwîn. Xurttir e, gelekî xurttir e lê belê ne alim e, ne xwende ye. Ez wilo tê digihêm. Belê. Eger hene bi vê nevê kêmayî hene di her kesî de jî yanî me anaka min jî carna helbest nivîsandî hinka jê ez ana dibêm çima me ev helbest nivîsandî yanî sivik e yanî yanî wilo tu bi çiqa binivîsîne tu nikare bigê taliya tiştê ku di hundirê însan de ye û dikelipê hezkirin, acizbûna ji sitemkariyê, şêrînbûna tebîetê ya yanî em bêjin xwezayê. Yê evana bi behrê û û bi zanistiyê pêş de diçe. Berê her tişt behre, bê behre ne mimkun e yek helbestvan be. Lê belê ew tenê ji têrê nake. Yanî behremendî têrê Ana te dine re carina stranan mirteba hene. Çi xweş in. Stran stran in. Ê te dine re nav rêca valayê. Yanî hinek ji peyvê di wê gelekî bilind in. Ew hin jê jî şefketê ne pûç in. Gelek hin dinivîsînê helbestê, em bêjin helbesta klasîk ew nerîn stendinê, helbesta klasîk lihevhatina gotinayê, kêşeyê, movik in û dûrî wêne û sûret û hesta. Na, ne rast e gotin. Tengasî heye di warê movik û lêpirsîn û lêgerînê de, ew rast e. Lê belê êg helbesta mewzûn binivîsîne em bêjin a nûşe dibêjinê. A klasîk dibêjinê. Hîna me çima got divê got hayê wî baş ji zimanê kurdî hebe. Zimanê dayikê. Belê, belê. Zimanê pê binivîsî. Belê, rast e. Eger hayê wî jê tena be, wê xweş dirnixe. Yanî misal ji te dibêjim niha helbestek kurt dinivîsandiye nêzîk nêzîk. Yanî eger ez li qafiyê negerim Wê helbest gelkî xav bibê. Ya ez divê pirsek erebî bînim ya pirsek farsî bînim ya ez dûrî wê direvim heta ji min tê ez bêm zimanê dayika min têrê dike. Wextê ku ez nizanim ew gunhê min e. Na mîsal ji te dibêjim niha ker û noker min nih nivîsandiye 21 Newrozê. 21. Newroza îsal. Belê belê min nivîsandî. Belê güzel. Çi dibêje? Kesê navê min pênas daye noker. Ker dibêje. Kesê navê min pênas daye noker ne mafdar e. Neketiye aqilê min. Yanî heq heq ne pê re ye. Navê min pênas dayê noker ez pê aciz dibim. Çima? Mirovan re emekdar im şeva ro. Emekdar, wefadar e. Belê. Di bin baran de ye tim paşmilê min. Paşmil derska piştê ye. Yani eger haya min ji zimanê Kurdî tune be ez ê ji ku bînim vê ez hewceyê vê pirsê min ji bo ku qafiya min pê rast bibe û divê muebir be. Cîgirtî be. Te bihîstî paşmil derska pistiyê? Te ne belkî me nebihîstî. Paşmil yani piştî kewahila Ew derzka piştê navê paşmil e, cê kurtan lê swartî. Mirovan re emekdar im şeva ro, di bin baran de ye tim paşmilê min ne? Bi nan û xwê me hezkiriyê welêt im, gelek şêrîn û rind e ber dilê min. Bi haşîtiyê divê me her avedan be welat. Ev e derman ji bo derd û kulê min. Divêm dagirker û noker nemînin. Di nêv kerwan de lê de Zengilê min bela qîlên guran bişkên ji kokê. Bela boş û bilind bin şoqilê min. Bela hoşeb û kerbeş bêne çogê. Li bala Hilbe qamîş û zilê min. Qamîş ê ku pîpîkê zirna jê çêdibin û zil jî bilind dibin dikin çît û dikin. Bi erebî jê re dibên birdî. Û dawî. Û dawî nokerê serpêl û riswa. Di bazarê de negiha ser kulê min. Kir dibêje. Negiha ser kulê wî. E, dibê wextê ku ez û tem çûn sûkê, ker dibêje. Tu qîmetê ser kulê min nake. Yanî xelk ser kulê min dikirin ji xwe re wê pê agir kî lê wê te ji bo çi bikirin? Belê. E. İca mesela me go paşmil, me go Welo zman û helbest. Belê, yani têgihiştî bê û yani divê hayê me roj zimanê dayikê eger hayê te jê tune be, dê gelekî jiyan kêşiyê bikişîne. Ew jî bi xwendinê tê ji xwe. Pê taban bi xwendinê, bi têgihiştinê. Baş, birêz Ferîd ji 60 salî de dinivîsî. Belê. Bes yekê em bêjin ma 60 salî çêbû. Çi ew sedemên tu dûrê ragihandinê yê te pirtûk gelek çap nekirin, tu ew nehat naskirin gelekî, te xwe neda pêş yan te ji ragihandinê hez nedikir yan tu tu dûrê qal. Ez dikim tiştekî bêjim ne ji bo pisin teb'ê me ev e. Ez ji tezahurê hez nakim pir. Yanî min tiştek gotibe ji bo ku ez pê xwe xuya bikim ne di bala min de yî. Yani ev yani çi bêjim ve xisiyetê min e. Ew belkî ji bêtir mijûl bûm bi meselê bazirganiyê, çandiniyê, bi malê û bi bi siyasetê filan bêvanê. Yani helbestvan divê vala bijêre. Eger tu jêr vala bi tê bi kêrhatî derî. Tu jêr ne vala bi Ya tê hindikî binivîsîne ya tiştê tu binivîsî jî wê. Li gor tu dibêjî helbestvan divê vara vala bi helbesta xwe re tê kir wek pîşe û mihne helbest. Min ne min nekirî pîşe û mihne. Ez belkî ez bihana bînim bê yanî ez girêdayî bûm bi bazirganiyê bi çandiniyê demek demekê yanî ew Sem'an Zikî li vir hebû wî jê derxînim. Ne bes me çî ne yê du ne filan wek me çandinî fire nedikir. Yani di wê wextê pir li vê biriyê me bêtirê çandiniya me hebû heta 20,000 donum me diçand binya çiyayê Ebdulezîzî nav begaran. Bes di ma têkildarê wêje û helbestê û Belê me pir hez kir. Na jê qut nebûm. Bêhtirê wê jî Kela me radibû dema ku sixintî digihaşte mirova, xaseten te dî mirovê me, xelkê me, miletê me. Wê çaxê min diradişt pênûsê min dinivîsand. Ew piştî ev camêrana hatin me di heştê sisiya û pê vê ev hevalê vê hereka nûjen Palê biratiya gelan û şopandina fikira vî camêrê ana nav çar dîwara de bala Xwedê dihana wî bê. Yanî mirovanî bi hewcê Felsefa wî ez wilo zanim. Gelek. Çaxê vir de car min hinkî bêtir nivîsand. Piştî heştê çara. Piştî heştê siya çara. Ew bandora li te hebû. Gelek nivîskar û xwendevan yek dixwaz helbesta binivîsîn tên cem te te wek jêderekê dibînin. Yanî em bêjin helbestvan Gulal Kasanî gelek cara şêwra te kirî û cem te Tu hinekî amade ji wê yeke har tu tu wî ilmê hanê bide tu şêwrê bide. Çi ji min cem me hebe ez tişkî venaşêrim. Eger yani qasî ge pêkarîna xwe. Belê. Kêfa min pir tê. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz em dirin navberek kurt û em vedigerin. Belê birêz Hec Ferîdê Cizîrî em ê wek bi nav bikin wek tê navkirin wek tê naskirin di nav civakê de. Helbesta nûjen tu çawa dibînî? Tu dibînî helbest yan li gor tê gotin tê nerînek din tê taybet heye? Rexna me li ser wan kesa heye ku tinaza bi helbesta resen bikin. Li gorî wan yanî dibên Cegerxwîn helbest herimandiye. Min ji wan Helbestên nûjen dinivîsîne. Ev min dîtî gotinê yanî ev yek. Ji bo vê ez bêjim esasen gerek navê nivîsandina xwe nekin helbest. A nûjen. Ha, navê helbest ew e gerek mewzûn be. Bi îtîbara em gelekî yanî miletekî bi çandiniyê bi girêdanî. Em ne ewropî ne. Yanî misal em bêjin ewropî dibê strana wan em jê zoqê nayîn. Heta em ziman zanibin jî zimanê wan. Çima em piçûkanî dayika me ji me re mewzûn gotî dî. Meselan jî ser zaroka piçûk wexta dixew re dike wexta wê dimeşîne cara pêşin ser dîrokê destara hêranê destê paleyî em bêjin. Ev heme ne nûjen bin ritim li ber nayê. Ne. Belkî ew a din wextê dinivîsînin gelek tiştê xweş dibêjin. Lê belê ne helbestê. Xweşnivîs ez qebûl dikim. Tu navê dikî xweşnivîs. Xweşnivîs Ne helbesta nûjen. Na. Ne helbest. Ne helbest. Na na. A din jî dûr e. Eger li gor wan eger helbest bijî ez ji wan kesan re dibêjim yanî bi gotinek erebî heye dibê el hedathetu la yulghil ebewan. Gotinek pir xweş e. Min jê hez kiriye. Yanî em tu tiştekî xweş dinivîsîn înca dibê wela yê berê min giş bi kêr nayê anî tu qîma xwe bi dê û bavê xwe jî nayîne. Ev ev cem min tiştekî ne dirust e û gor qenaeta min jî ne helwest e. Yanî anaka eger stranê dikevin ê evîndariyê, ê şera, ê hezkirina welat ge ne mewzûn bana wê xelkî lê guhdarî nekira. Guh gava yek dixwîne guhê te li ser qafiye li kû de disekine. Guh kedî dibe. He tu çavê te li wê yî gelo li a pêşiya xwe tê yan na? Belê. Ê ji bo vê yekê dibêjim bera vê mukaberê nekin û ez jî dibêjim ne helbest e va ya. Tamam. Ha ez dibêjanim. Hinek dixeyidin jî kêfa wan. Ne me gihîşt. Ne me gihîşt kesên Na. Xeyid tê tune eger rexne bi. Nerîn mamoste nerîn e. Bêtirê wê nerîn e. Belê. Bêtirê wê na Rastî jî ez bêjim yanî gor ku ez pê dihesim rexne di nav nivîskar û wêjevan û rewşenbîrê me kurda de pir tund e. Eger hebî jî bêtir birînker e. Kesayetî ye. Birînker e ew birînkerî jî ne rexne ye. Xwezî rexne rexnedarî. Yanî cihê wê pir bilind e, dihêlê ku wê bi xwe bi hesî bibe ku neke bi şasiyê bi xweştir binivîsîne. Ez bi rexneyan re me, lê belê hîna ew rexne serrast nebûye di nav me de. Kêm e. Ew pir kêm e. Ega em rexne dikin jî bêtir em hevdu pê dêşînin. Ew jî tiştekî ne cihê xwe de ye. Ji bo zimanê kurdî jî belkî dema me bi dawî dibe, dibêjin zimanê kurdî Têrî helbestê nake yan jî têrî zanistê jî nake. Li gor li gor ê nezanê bi zimanê dayika xwe wilo dibêje û zêdeyî wî. Nezanbûnê ve ye. Be ji nezanî tê. Nezanbûnê ye. Tê bîra me Mele Mihemed Varlî ez ne şaş bim. Şirovak li dora Quranê xwestî çêke. Hema berî sê çar sala wefat kirî ji xelkê Wanê yî. Divê ez ditirsiyam ku ez xwe pê bikim, ez wê wertê bifetixim. Ser nekevim. Îca divê ez çûme nav koçerê di kolna te dî pez çêrînin filan çayê Wanê, çayê Bîngolê, çayê Bidlîsê jê filan. Divê ew wehma hane min berda. Min dî ku ez bi kurdî nizanim. Ez çima bitirsim? Ew nivîsandiye û pê derketiye. Divê zimanê kurdî têra helbestê dike û têra zanistê dike û têra her tiştî dike. Divê ku hinek. Bes divê were zanibe Mufredatê zimanê erebî xurtir bin. Yani em bêjin çi dibêjin? Mesela navê şêr dibe belkî nizam çind nav 50 navê şêr bi erebî heye. Belkî bi kurdî naveke di donê zengînbûna wî ye. Ew zengînbûn jî ne ji cîkî vala tê lê belê ê me jî em zimanê me zimanekî kevnar e. Ne me çêkirî wek hinek nezan dibêjin ji xwe re dane hevdu ji tirkî û farisî. Nûçeyan in, ewana cahil in. Ew zikdiriyê didin. Dewlemend e û belê belê koka wê heye. Belê. Pir Samî dawî li dema dayî bû. Gelek berhemên helbestê çi nû jin bi çi klasîk bin tên çapkirin. Ez xwazim vê pirsê bikim asta helbestê bi giştî tu çawa dibînî yanî ew ew berhemên tên çapkirin di wê astê de ne? Eger ne di wê asta han de bin, ev sedemên vê diyardeya han çi ne, ev helbestên erzan û kêm tên çapkirin? Wela ew hinek jê ereb divê muteşair yanî hinek. Hinek dev ji şi'rê berdana ne karê wan bêştana ji xeyrî xwe re û meselan roman binivîsandina, çîrok binivîsandina bêtir pêş de biçûna. Ewana hiştine ku wek dilsarîkê çêbibe ji vê helwestê re. Anaka meselan bêjin te dîwanek nivîsand ku pir zengîn be, yê pir kêfa min bê ez ê jê pir fêdê bibînim. Lê eger te dîwanek nivîsand ama mûra lê nerî mesele ser xwe bêjim neket serê min ez bê ez aciz dibim pê. Yanî dibe bar li ser helbesta kurdî yê ya resen. Yanî gerek me re kêrhatî be ku wextê me re tiştek da Yanî rexne eger lê bibi jî ew rexne wêjeyî be tê qebûlkirin. Lê belê yanî wextê ku sivik be naveroka wê qels be yanî ez ber taba te dikevim û ez jî naxwînim. Xelê birêz helbestvan Ferîd Dizîrî em wisa digihêjin dawiya xeleka xwe çend pirsa me man mixabin dem nema. Em dixwazin em xelekê xwe bi dawî bikin bi helbestekê te soza me helbestek ser Kobanê ku wan bixwîn ji me re dengê xwe. Ji ber ku Kobanê ji ber ku Kobanê yanî zexmek mezin da hebûna kurdayetî. Kurdayetiya demokratî ez vê dibêjim yanî ne a qewmewî. Giştî kurdayetî. Ez ji ez ji qewmewiyetê aciz im. Piştî me ev şoreşa nûjen yanî bi ser ve bûm û nivîsandine vî camêrî me xwendin û bi dîtinê dî yanî çi bêjim belkî carin din jî min gotibe hinka berê wan çaxa digot hûn divê Ocalan pêxember e. Me got bavo em mêrik negotiye ez pêxember im çilo em ê bêjin. Wî camêrê negotî ez pêxember im. Lê belê ez karim tişkî dibêjim. Tiştê ku vîdayê miletê xwe û miletê derdorê û mirovantiyê sed pêxemberî nedayê me. Ez karim mesûliyeta vê hilînim. Ne pêxemberkî tenê. Lê me negotî pêxember û nabêjim jî. Wilo. Ya mesela mesele di meşaira de ye. Yanî anakan pir êşiyan te dî bi bûyera ku li ser Efrînê derbas bû wan jankêş in ji bo wê. Yanî ez dibêjim ne tenê kurd belkî çi merivekî dilî vî ter bi pê êşiya lê li gorî min sembol Kobanî ye. Ha sembol Kobanî ye. A ku hişt navê kurda jina kurd kêrhatî bê xuyakirin li nav cîhanê gişî Kobanî ye. Ez ne piçûk dibînim berxwedana Efrînê na. Belkî tu ji min re li ser binivîs ez nikarim binivîsim. Lê li ser Kobanê nivîsî. Bijî Kobanê. Ji Kobanê roj hilat. Pêşeng e tim ev welat. Dastane tê nivîsîn şewqê veda rojhilat. Sedhezaran bir bi bir dervî welêt li hundir daketin ser hildanan neman destê bin kevir. Bi pêdarî dor bi dor. Tevî mercên tund û zor gelê me yî ser xetê peywan dima ser sînor. Kêliyên Amê Gozê ne. Di edeba kurdî a zargotinên de Amê Gozê qehremanekî zor e. Çêliyên Emê Gozêne biranê wê Kozêne. Xweşmêrî nîşa we ye sozdarê vê dozê ne. Nimûne wek Pirsûsê, hevpara çarenûsê. Dane tev xircilî ma ji dera namûs. Gelê xwe pêşwazî kir. Nav di xwe de gazî kir, komek da berxwedanê de'm û zanibûn. Wî Erdogan tazî kir. Jina Kurd a tekoşer sawdêr e, ma serefser bala cîhan gî kişand. Mat mane pisporên şer. Gulîsorê Gulîsorê Arînê dil tijî bû ji vînê. Neyar ve wê xwe peqand ma sembola vejînê. Parêzerên kedê ne, tîşkên roj û medê ne, car cangoriyên rûmetê tev mêvanên Xwedê ne. Musulman dibe, Kurd dibe, Tirk dibe, Ecem dibe, Ereb dibe, cangoriyên rûmetê giş mêvanê Xwedê ne. Cem dîtina min. Gelê me yê bi rûmet xwedî li doza xwe derket. Çetên kujer şikestin, vîna gelan bi ser ket. Kobanê ya xweragir bû volkanek ji agir. Efsaneyek hemdemî serê gelê xwe rakir. Warê zend û evistan buhar tê, çû zivistan. Binpê dibe koletî, azadî tê Kurdistan. Cenga man û nemanê. Pêşmerge hat Tinhanê. Me got belkî ev hêza kurdî wê ji hev nekeve. Kêfa me hat, lê mixabin yek li pêşiya wan sekine nahêlin bikên hev. Cenga man û nemanê pêşmerge hat Tinhanê, mijde Seydayê Xanê. Ba her bijî Kobanê. Dest xweş. Bi her bijî. Spas dikim. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, şopînerên Radyo Bûyer FM, em wisa digihêjin dawiya xeleka xwe ya îro ji bernameya Wêjena Me. Mêvanê me xelekê îro helbestvan Hec Ferîdê Cizîrî ji bajarê Hisiça bû. Mixabin ji ber rewşên tenduristî nikarîbû bigihişta bajarê Qamişlo. Lewra em li vir amade bûn, me ev xeleka han pê re li dar xist. Ta xelekek din û mêvanek din her bimînin di xêr û xweşiyê de. Spas ji bo guhdarkirina we.